Bişerû pevçûnên li Musul Rojava û Bakur re serhildana Şeyh Said Ciketa Rojava Tirkiyeyê. Berdevkî hükûmeta Tirkiyeyê Burhan Kuzu, Şeyh Said wekî namerd binav kir û got ew namerdiya ku Şeyh Said li me kir, niha jî PKK dike. Ev daxuyaniya Burhan Kuzu rastî nerazîbûna dîroknasan hat. Dîroknas dibêjin Şeyh Said tu namerdî ji kesekî re nekiriye. Wî ji bo mafên neteviyên Kurdan serî ra kiriye. Şeyh Said efendî di çavê Kurda da tabi hem oldare hem neteviye. Ji ber çi hem oldare yek ji şeyxe ji tarîqata Neqşîbendî adudiya di nav tevgerekî netewî da cîstendiye. Mera dawa mafê gelî xwe bike, mafê xwe yê netewî bike, kiştere çi dibe ew tiştekî din. Ew pir Kurda alaqadar nake. Kurda alaqadar dike çi ye? Li hêjayiyê xwe xwedî derke. Malbata Şeyh Said çi ji bo gotinên Burhan Kuzu dilgiran e. Neviyê Şeyh Said ku di heman demê de rêveberê komeleya Şeyh Saîdê dibêje, hükûmet bi van gotinên xwe dixwaze navê Şeyh Said û hevalên wî reş bike. Kesên ku li wê fikrîne, divê baş bizanin ku bi van qirêjiyên xwe nikarin vê hereketa pîrozya vê hereketê qirêj bikin. Şeyh Said û hevalên wî ji bo fikrên xwe, ji bo bîr û baweriyên xwe, ji bo dînê xwe fikirî bûn. Piştî vê fikirandinê gihiştin encamekî Kurd milletekî mazlûmin heqên wan tên binpêkirin, dixwazin ew heqên wan werin ser heqiyê, ser rastiyê, ser jiyanê. Şeyh Said di dema sazkirina Komara Tirkiyeyê de ji bo ku Kurd ji bigihîjin mafên xwe serhildan dabû dest pê kirin. Piştî têkçûyîna serhildanê Şeyh Said bi 47 hevalên xwe re li Amedê hatibû sêdar kirin. Dewleta Tirkiyeyê bi salanê ku dibêje wan ji ber serhildana Şeyh Said Musul û Kerkûk ji dest daye. Şeyh Said û 47 hevalên wî nod û yek sal berê li vê qadê hatibûn darvekirin û ciyê gora wan jî nediyare. Malbata wî dixwaze hükûmet di şûna ku heqaret li wê dike ciyê gora wî eşkere bike. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.